Belê temaşevan hêja ji bo ronahî xistineke bêhtir li ser binpêkirin û girtin û ferzkirina siyaseta xwe ya Partiya Demokrata Kurd Partiya biburin Yekîtiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Rojavayê Kurdistanê me mêvandariya Mamosta Ebdurehman Şêxê endamê Komîteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta tu xêr hatî. Mamosta ji destpêka ku PYD deselat li Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye heta weke îro binpêkirin, revandin, kuştin, tîrorkirin bi vî karî kiriye û berdewam e jî heta weke îro. Kengî ev binpêkirinên PYD û ev siyaseta siyaseta wê ya ferzkirinê di hemû biwaran de wê bi dawî bê? Spas ji te re. PYD gava ku bû desthilat taban bû wek wekîlekî ji rejîma Esed re wê çaxê tê bîra hemî miletê me. Ew desthilat rejîma Esed spart PYD, herêmê kurdî bi taybet spart PYD, ji PYD re got tu wek wekîlekî me tê li vê herêmê biparêzî, tu nahêl kes tu xwepêşandana dijî serokê Sûrî bike, kes serûşandina vê rejîmê nexwaze û bi taybetî Kurd. PYD bû wek wekîlekî ji vê rejîma Harûn û ev herêm bin destê wê de ye, dibê biparêze, dibê nehêl kes dijî vê rejîmê serê xwe hilde. Kurda xwest bibin beşek ji şoreşa Sûrî, wek ev rejîma ki 50 salî zulm û zorderî li miletê Kurd kirî 50 salî, wan jî wek miletê Sûrî dixwest ev rejîm bê guherandin, bê hilwişandin. Lê PYD bû asteng li pêşiya miletê Kurd li Sûrî, li Kurdistana Sûrî bû asteng li pêşiya wan nehêle ew karê wan berdewam bibe û çek ket destê wan. Bi çekê xwe, bi wê nerîna xwe yekalî xwest siyaseta xwe, xwest desthilata xwe ferz bike li ser miletê Kurd. PYD ew ê dev ji vî karî bernede heta têkiliyê wê bi rejîmê re hebe. Têkiliyê wê bi rejîma Beşar re hebe ew dev ji vî karê xwe vî vî va wek divê kiryar û kiryarê xwe nake di herêmê Kurdî de. Lê Encûmena Niştimanî Kurdî kar û xebata xwe kir ser esaskî Em partînî siyasî ne, partînî kurdî ne, em ê hewldanê bidin. Wek miletê Sûrî em ê karna bikin, em jî bixwazin ev rejîm bê guhertin, lê bi taybet herêmê me kurdî dibê herêmnî aram bin, karê me dibê karekî siyasî be, çek dibê pê neyîne kes li herêmê me, lê PYD rahişt çeka û xwest wek yekalî, wek partiyek, beşek ji partiya pkk xwest siyaseta xwe ferz bike li ser gelê Kurd li Kurdistana Sûrî. Ev tiştê han berdewam e heta niha tiştekî zelal Mamosta PYD ji ber çi bi mercên Serokê Rejîma Sûriyê razî bû ku bê dar bi destê wê? Dixwest bigihê çi? Dixwest ew ji ber ku berjewendiyê wê taybet wek menzûma wê ke menzûmek nû li aliyê pkk wek bi ser pkk vê ew berjewendiyê wan ê netewî qewmî tune ew feqet dixwest bes bibe desthilat her tişt dest wê de be ew karibe ew herême han têxe bin dest xwe yanî ew ji ber ku tu berjewendiyê wê netewî wek Partiyê din siyasî Kurdî mesela Kurdistana Sûrî û Kurdistana Sûrî beşek ji Kurdistana mezin û gelê Kurd li Kurdistana Sûrî xwedî cîn û xwedî dîrok in. Ew di programa PYD de tune. Navê PYD ne partiyek Kurdî bû, navê wê Partiya Yekîtî Demokrat Kurdî di navê wê de tune yanî. Lê partiyê din tu li programê hemiya biner hemî partiyê Kurdê Sûrî Navê Kurdistana Sûrî heye û navê wan navî Kurdî ne. Ew ne Kurdî yanî ne Kurdî difikir yanî. Belê. Baş e mamoste, bi dehan û bi sedan serkirde û çalakvan û rojnamevan di zîndanên PYD de ne heta wekû îro. Dema ku ew kes hatine zîndanîkirin, çi ji bo wan hatiye kirin ji aliyê partiyên din ve? Ser bi encûmenê ve her partiyeke din bibê. Rast e tişteyek ev partî karibin bikin ew xwepêşandan bûn, serdana ehlê wa girtiya bû, bêtir wek divê êşa wa girtiya bigihînin ragihandinê, bigihînin ciyê biryarê di vê dinyayê de. Yanî ez dizanim ino ew Yanî nav. Ser wê çendê hatiye kirin ku li ser astekî navdewletî bigihêne raya giştî ya cîhanê. Ew nav, ew nav hemî digihên ciyê navdewletî, gihan gelek mehafilê duwelî, gihan qunsulxana li Hewlêrê û li Stenbolê û li gelek devera navê va girtiya hatî ji wan re hatî gotin. Lê tu bibêj nebêj encûmen dimîne partînî siyasî. Em tu çekê me ê eskerî, tu leşgerê me yê eskerî tune li Kurdistana Sûrî û hebe jî yanî em tim me hêlek sor ji xwe re daniyê ew mesela Kurd û Kurd hevdû bikujin wek ew tecriba li Kurdistana Başûr derbas bû û cenabê Serok tim tekîd dikir ser vê mesela an û hûn divê nêzîkî mesela birakujiyê nekin û ev qenaatê me nê qenaatê me Partiyê Kurdistana Sûrî û Mesela birakujiyê meselak li cem me qedexe ye. Lê ew wan ev derfet îstiglal kir. Wek divê îstiglal kirin mesela ino ev partiyê han ne xwedî çek in, ev partiyê han ne xwedî hêzê eskerî ne. Wan jî bêtir desthilata xwe û fişarê xwe bêtir li ser encûmenê, li ser partiyê encûmenê kir. Lê ez dîs vedigerim ez dibêjim partiyê encûmenê û encûmen bi xwe Ew jî kêmaniyê hene di vê meselê an de. Mamosta berî terî li we kêmaniyan. Weke niha min di nûçeyê de xwend hevjîna Cunêd, Cunêd Seyîd Mecîd got ji dema ku hevjînê hatî girtin ji aliyê PYD ve çekdarên PYD ve zarokên wî di rewşeke gelek xirab de dijîn. Yanî we çi plan dariştiyan we çi bername heye ji bo kesên Bi vî awayî ti alîkarî ji we re hatine pêşkêşkirin? Alîkarî heye. Alîkarî heye ji va kesê rû ji aîlê girtiye tevî re heye. Belê. Ez agadar im vê meselehan. Lê mimkin e ew alîkarî nikare wek divê tiştê wan min hemî bi pêk bîne. Ji ber ku ev malbatnî mezin in, malbatnî zarokê wan hene, medrese hene, wek divê pêwîstiya gelek tişt ji wan re lazim in. Lê Ez agadar im ino encûmen û partiya PDKS alîkariya digîne destê wa malbatê han lê mesele ne mesela madî ye ez dibêjim ne mesela aborî tenê zehmetî ji va malbata re zehmetî ew e wextê ev malbat xwediyê wê malbatê dûr bi û girtî bi û ja bêtir ew ew êşa wan ino birayekî wan kurd Ew girtî ew xistî zindanê mumkin e gundiyê wan be, cîranê wan be, ew nexweş e. Yanî ez dikarim ji te re nemûne bînim, îro meselen Emîr Hamid xortek ji Dirbêsiyê naşit bû, zarokî wî îro li kampan e meselen çar pênc zarokî wî hene. Bêxwedî ne. Bêxwedî ne ji aliyê ki? Ji aliyê xwediyê xwe esasî bav yanî. Lê hey yanî xwediyê wî ekîd hene, malbata wan hene. Lê ez dibînim ew zarok çiqasî bi zehmetiyê dihise wextê di nirba wî dûrî wî ye. Îro mamoste Behzad meselen çar salî wî revandî kes tişkî li ser rewşa wî nizane. Tişkî gelkî zehmet e ji malbata wî re. Mamoste Salih Cemîl, mamoste Ebdurehman Apo nexweş e. Ev mamoste Ebdurehman Apo ev cara çarayê pêncayê tê girtin. Çi cerîma mamoste Ebdurehman Apo çi cerîme kiriye? Însanekî rewşenbîr e, ez wî baş nas dikim, însanekî rewşenbîr e, însanekî siyasetmedar e, welatparêz e, berzanî ye. Eger tuhmeta li ser ev e, ev e tiştî wî. Baş e mamoste, li gorî hemû yasa û sîstemê cîhanê dema ku yek tê girtin, desteserkirin, lêkolîn gel tê kirin, tê dadgehkirin. Ji ber çi sedem jê çê wexta PYD her kesekî digirê ango desteser dike û diravênê wî tavêje zîndanê de bi bê ku lê vegerê ne lêkolîn bê encamdan û ne tê dadgehkirin jî. Û dema ku tê dadgehkirin jî ji aliyê hindek kesên ne pispor yanî ku tiştekî ji yasayê nizanin dadgeha wî dikin ew jî jimareyeke kêm e. Her rêja herî gelek bê dadgeh dimênin. PYD vî vê siyaseta xwe dixwaze çi bigihênê? Dizanê ew tim vedigere mesela ino PYD dixwaze hêza xwe, qeweta xwe pêş xelkê bike. Belê. Xwe ferz bike ino ez desthilat im, ez tenê. We hikûm dikim, divê hûn tim tev serê xwe ji min re bitewînin. Ez wek partiyek ez şehîda datînim, em xwînê dirjînin. Li vir tu dibê qey keno ew şehîd û ew xortê ku xwînê dirjînin xortê wan in, keno ji bêrîka xwe derxistin û anîn û na. Ew xort biraziyê min e, pismamê min e, xwarziyê min e, biraziyê te yî, pismamê te yî, cîranê te yî, gundiyê te yî. Yê me hemiye ye. Ew xort çênabe em ticaretê bi xwîna wî xortî bikin. Ya din mesela girtina wan ji xorta re, ji kesê siyasetmedar ne tuhmak cînayî yanî tu meseleyê cînayî tu tiştek ceraim nekirine. Ji ber ku girtina wan girtinek siyasî. Ew naxwazin kes dijî siyaseta wan rawest. Girtina wan girtinek siyasî wê li ser çi esasî wan dadgeh bikin. Û dadgehkirina wan jî ew ne ew kesê bi spor e. Yanî ew ê çi ji Salihê Cemîr, ew ê çi ji mamosta Salih Cemîr bê ji tehmayî wê çi bê? Awayekî li gel muamelet dikin weke tawanbarên cengê ango. Ev ev çavşikenandin e. Ev ji bo xelkê biêşînin, ji bo xelkê aciz bikin, bitirsînin. Ev siyaset siyasetek xelat e. Xelat e tu kurd î, tu li serê kurda ew dikî. Rejîma Beis, rejîma Esed gava ku siyasetmedarekî kurd digirt, Tuhmak mubaşir dixist piskura digo ew dixwazi perçak ji erdê Sûrî qut bike. Ilmen ew tu bernamcî me di bernamcê Partiyê Kurdî tune bû mesela înfîsal û îstiqlal û Kurdistanek serbixwe tune bû. Lê wan ew tuhme cahiz kiribû. Ev hevalê PYD ew jî tuhmê cahiz dixin uskura va hevala. Ya wê bêji te xeber dayî, ya wê bêji tu te têkiliyê te bi Erdogan re heyî, wa wê têkiliyê te bi filan dewletê re ya filan kesî re heyî. Yanî ev ev ne tuhme ne, ev di meseleyê qanûnî de yasayî de çênabe tu gotina wilo bibêj ji kesekî re bê tu tişkî lê isbat bikî. Îzen girtin û revandin meselak siyasî ye. Ew dixwazin vê siyaseta a dijî siyaseta xwe ew li hember siyaseta wan qedexe bike nemîne ew siyaset. Û tê digihên di gelek ciya de rast e alîgirê ENKSê, alîgirê PDKSê ji derdikevin ji Kurdistana Sûriyê. Derdikevin ji derve ji bo nema karin wê fişarê tehmûl bikin nahiyê îqtîsadî wan mehrûm dikin ji gazê, mehrûm dikin ji nan, mehrûm dikin ji gelek tiştan. Mudayeqa wan tê kirin. Nikarin karê xwe bi serbestî bikin. Ya tê bi wan re bi nêzîkî wan bi, ya tê iznê ji wan bixwazî, ya tê ruxsetê ji wan bixwazî, ya tu nikare tu karî bikî. Û me dît dema talî de Kongre, kongreyê ê encûmenê qedexe kirin, nehiştin, girtin ser wan. Ev tişt di ehdê rejîmê de te dibihîst ev tişt çêdibe. Me hemiya kongreyê xwe çêdikir, partiyê kurdî, me hemiya kongreyê xwe li Şam jî me dikir, li Helebê kongir çêdibû, li Kobanê û li Efrînê û Cezîrê. Ew girtin nehat lê roja din em in rê dikir pê xelkê digot kongrek li filan gundî çêbûye, çi heye agahdiyarî li cem te hîn ê nêzîkî xwe dipirsî. Bele. Nedihat, nedigirt ser mala. Zanîbû civat li wê malê heye jî lê îşê xwe pê netanî. Nedixwest xelkê wilo aciz bike bi vî rengê an xelk rabin û Îro tu cîranê min î, tu kurd î. Eger tu xwe nakî kurd bes ez nerîna kurdiyetê li te dinerim ji ber ku ez te nas dikim, ez zanim tu kurê kê yî, tu kî yî, tu ji kîjan gundî yî, tu çilo tê biraderê xwe yî kurd, tu mene dike, tu yî aciz dike, tu nahêle kar û xebata xwe bike. Kar û xebata me ya encûmenê ne dijî PYD'ê. Em ne dijî PYD'ê kar dikin lê em reddê li PYD'ê dikin gava ku em beyankê derdixin, em tesrîhekê derdixin, em dinivîsînin ji ber ev karê dikin. Yanî eger xwe hevalekî digirin emrî 60 70 sal em ji wan çepka bidin divê em binivîsînin, divê em bibêjin. Ew me îtîbar dikin wek dijmin ji xwe re xelet e. Em ne dijminê wan in. Em dijminê ew rejîmê ê nehiştin Kurd azad bin, nehiştin Kurd zimanê xwe bixwînin, nehiştin Kurd jiyana xwe bikin. Em dijî wa kesan, em ne dijî PYD ne. Em ne ji bo dijîtiya PYD çêbûne. PYD piştî me hemiya hatiye. Em ji 57 çêbûne, PYD 2003 çêbûye. Piştî me teva PYD. Baş mamoste, ez çima mijareke din, ew jî bajarê Efrînê. Di dema dawî de Tirkiyê gelek gefxwarin li Efrînê kirin, digot eger metirsî ji Efrînê ser Tirkiyê bê em ê dem û dest hêriş bikine ser Efrînê û PYD jî serkirdeyên wê lêdwan didan lêdwan didan ku Tirkiye bi wan aciz bike yanî bixwaze wek dibî karvedaneke nerînî li dijî Efrînê bike. PYD dixwaze pê bikihêçê. ku we dike Tirkiye bêhtir gefan li Efrînê Efrînê bixwe? PYD di va meselê han de gelkî bi kêr xwe tê. PYD berî du roja sê roja jî got PYD êrîşnî birine ser bargehnî Tirka ser sînor. Tirk cara din jî te ji min pirsî berî çend roja ez hatim vir te got wek lihevkirinek çêbûye Keno navbîna Rûs û Êranî û Tirk û Tirk derbas bî Efrînê min ji der got Tirk derbas nabin ev bû zêdeyî heftiyekê gotin derbas nebûn Tirk. Tirk Bes mamoste pkk bû sedem dema ku Heşda Şebî çû Kerkûk dagîr kir pe çekdarên pkk bi tenê çûn wêne girtin û vîdeoyê xwe belav kirin ku elesas li nava bajarê Kerkûkê û nava bajarê Xormatû hene. Ev çend bû sedema wê çendê nerazîbûna Tirkiyê ku got ez razî nabûm û helwêstine nerênî li dijî Kurdistanê jî dan. Ne bes bi tenê li dijî Kerkûkê, li dijî Kurdistanê bi giştî. Ev çendeha jî mesela Kuba, mesela Kerkûk û Efrînê ji ne ji hev nêzîk e? Nêzîk hev e, nêzîk hev e. Wek çilo ez û te zanin Min û pkk mesela wêneyê xwe girt li Kerkûkê û pkk dixwaze li Efrînê Tirk ji me bêtir zanin. Tirk xaberatê wan xurt in û zanin pkk li Kerkûk tiştî kirine ya nekirine. Dizanin Tirk va meselê han Bes weke hincetek, behaneyeke jê re peyda dike. Pêş reya a giştî dixwaze nûvay lê Tirk bêyî izna Rûsa nikar derbas bi Efrîn. Tirk bê izna Amerîkiya nikar derbas bi Efrîn. Na mamoste pirsa em ew e. Bes pkk, PYD progenda dike ew dixwaze reya am a giştî. Çi di alemê de jî yanî Tirk vay xeter û li ser me û berê xwe din me. Ya din jî dixwaze ji Kurdan xuya bike û em ê berevaniyê di ber Kurdiyetê dikin û em di ber herêmê Kurdistanê dikin ê Kurdî. Lê ne wilo ye. Ne rast e, ji ber ku rejîma Beşar el Esed hîn li Qamişlo heye, li Hesekê heye, rejîma Beşar el Esed li Efrînê jî heye û xelkê bi çav dîtiye û li Efrîn jî heye, ev mesail ji xelkê tevî diyar in. Lê îro bazar nî hene di hundirê Sûrî diçêdibin. Bazar di hundirê Sûrî diçêdibe îro ezma Sûrî Li ser maseyê li Cinêvê, li Riyadê, wê li Sûtşî çêbibe. Li ser masayê her hêzek li ser erda Sûrî dixwaze bêtir tiştina bi dest xwe bigire derî ew çareseriya siyasî bê kirin. PYD jî ketî wa rîska. PYD jî di wa rîska de ye. Lê PYD gelek dest nav PYD de hene. PYD hundirê PYD de ne yek alî fikre ye. Ne yek alî nerîn heye ji mesele, ne yek alî yanî mumkin e hinek ji hundirê PYD têkiliyan bi Tirkan hebe. PYD de hene têkiliyan bi rejîmê re heye. PYD hene têkiliyan bi Êranê re heye. Yanî ev mesail xuyan yanî li gelek devera Heşda Şe'bî û pkk gihiştin hev li Şingalê, li herêmê ê Kurdistana a Başûr. Rast. Li Sûriye jî mumkin e gelek îtîfaqiyat navbêna wan û gelek hêza çêbû heta di navbêna wan û DAIŞ guhertin çêbûne. Yanî îro eger ez ji te re wextê ez wek dilekî şewat ez biştalim ez ji te re bibêjim hefsî yê DAIŞ berdidin lê ê Kurda bernadin ev cerîmak e ev mişkilak e ji nisbetî me Kurda re. Ino çilo ti hefsiyê DAIŞ kesê tîror kesê reş kesê îro dixwaze Kurdistanê hemî Bibe li wek divê tu wan berdidî lê tu nikarî meselen yekî wek mamoste Salihê Cemîl, wek mamoste Ebdurehman Apo, wek Emîr Hamid, wek Alan, wek ê din ê din yanî ev ceraim in mena bi heqê Kurda tê kirin û bi destê Kurdî tê kirin. Yê Ereb Kurda nagire. Heta li herêmê Kurdî kesî negotiye Ereb mumkin êrîşa dike Lê girtin destê Kurda ye leno Kurd em hevdû nas dikin. Em dizanin wek çi partiyek kar dikin. Gelek spas ji bo mamosta Ebdurehman Şêxê endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Gelek spas mamosta. Spas.